Gelê Bisilmana bêhnvedana havînê bi rastî firseteke bo gelek karêt xêrê û başiyê. Gelek karêt heyîn mirovit şêtin di vê bêhnvedanê de encam bidit. Bo nimûne mirov heger pê pê çê bitin, biçit umrekê bikitin, biçitin evê sefera pîroz û mubarek ji destê xwe nekit, biçit mizgefta Pêxemberê Xwedê eleyhî selatû weselam, herwesa mizgefta heram, Heger tu di wextê dewamê de tu nagehî, belê ev e vê gavê firset e tu dişê bigehî. Her wisa heger deyk û bab eyalê xwe nebînin yan eyal deyk û babê xwe nebînin, ev e firset e. Dewam û wezîfe neman. Vê gavê dişên pêkverînin xarê, êk do bibînin. Mirov bişêtin xizmeta deyk û babê xwe bikit, qedrê wana bigirit. Ew tiştê ew mihtacit bin mirov cih bînit. Gelek karê di xêrê tengelê bisurmana û li gel hindê jî mirov dinya xwe jî ji bîr neketin. Yanî çi mişkîle tê de nîne hege mirov di vê havînê de mihawle bikit, şolekê bikit, xwe bielîmînit sinetekê yan zimanekê bizanit. Muhîm mirov nemînitin betal. Çinkî bi rastî betaliyê dê gelek xirabî zivrin. Pitir şeytan derfeta xwe dibînit wextî mirovê bisurman betal bitin. Ne mijîlî karê dinyayê bit, ne mijîlî karê axretê bit. Belê mezintirîn tişt gelî bisurmana di vê havînê de em mihawle bikin û em herîz bin li ser, ew jî ew e em xwe bielmînin dînê Xwedê Teala, em teleba ilmî bikin, xwe bielmînin, xwe şareza bikin di dînê Xwedê Teala de. Pêxember dibêjit aleyhîsselatu wesselam, Men seleke terîqen yeltemîsu fîhî îlma, sehhelallahu lehu bihî terîqen îlel cenne. Ew ê rêkekê bigiritin teleba ilmê şer'î bikit, Xwedê Teala ezze we cel dê bûyî rêka beheştê bûyî sehl û sanehî kit. Subhanallah. Teleba ilmî rêka beheştê ye gelê bisilmana. Mihawle bikî biçî dewr û dewrata, biçî dersa, biçî dev şêx û melaya ve, pisyara bixweş wana bikî, kitêba bixwînî di vê havînê de. Ku di mihawlekî di vê havînê de çend kitêba xilas kî, guhdariya çend dersa kî, çend mihazira kî, heta di mahê kî, bila mirov herîz bitin.